Branşê fîzîk de em ê derbasî beşê duyem wana yekem ji beşê duyem bi navê vekişana rûberê rohnan. Di vê waneyê de em ê tekeziyê li ser rohnên av bikin, avê em ê bikin. Av weke hemû heyberan ji molekolan pêk tê û ew molekolê han jî ji atoman pêk tê. Weke em hemû zanin molekolê avê ji di atomên hîdrojînê pêk tê û ji atomik oksîjînê pêk tê. Li vê wêneya li cem me ev groverê sor molekolê avê ne. Ev molekolê avê her yek ji wa molekolê hawîrdora xwe gişî bi hêzeke hevgirtinê dikişîne bi aliyê xwe de. Ê di bin asta avê. Ev asta avê ye, li vir hewa ye, li vir av li cem e, li vir asta avê ye yan jî rûberê ruhn e, ev groverê han molekolê avê ne, her molekolek ji vana bi hêza hevgirtinê molekolê ê hawîrdora xwe gişî dikişîne bi aliyê xwe ve. Lê molekola li ser rûyê avê, ev molekolên ser rûyê avê çawa ne? Molekola li ser rûyê avê, molekolê li jora wê ne tune ne, ji ber ser rûyê avê ye molekolê hewa ne. Lê girêdana we bi molekolê hewa bi gelekî lawaz e, dikare bê tune ye. Ev molekolê avê hawîrdora wê na ê di bin molekolê di bin bi asta avê di giş bi hêza hevgirtinkê wê dikişînin. Ji ber vê yekê encamê hêza hevgirtinê tê bi aliyê binî de. Aniha encamê hêzên hevgirtinê ji van molekola re sifir e. Ji ber her yek bi aliyekî wî dikişîne fe encamê na dibe sifir. Lê encamê hêzên hevgirtinê ji molekolê li ser rûyê avê bi aliyê binî de dadikeve. Aniha wek perdeyekê çêdike. Ev hêza vekişanî, ev hêza hevgirtinî a ku çêdibe wek perdeyekê çêdike li ser rûyê avê. Ew perdeyê han ji avê bi xwe yî lê taybetmendiyê wê na ne wek taybetmendiyê avê ne. Em gelek caran dibînin eger keseke xwe bavê nav avê em bêjin ev e. Tim destê xwe pêşiya xwe da vê nav avê, em dibêjin avê diqetîne. Vê perdeya han diqetîne ji bo ti te'dê li wecî wî yan jî li canê wî na neke. Ev perdeya han hebkî hişk e, ne wek yê ava di bin asta avê de ye, ev molekolê di bin asta avê de me got encamê Hêzê hevgirtinê ji war sifir e, lê li vir encamê wê na ne sifir e, ji ber vê yekê encamê dadikeve bin baliyê binî de wek perdeyeke hişk li jora avê çêdike. Ji ber vê yekê dema kesek xwe davê nava avê, destê xwe pêşiya xwe davê nava avê ji bo ku wê perdeya han bişkîne. Hêza hevgirtinê berî niha me şîrove kir, me got ew hêza di navbera molekolê avê de ne. Ev molekolê avê me got her yek molekolê hawîrdora xwe gişî dikişîne bi aliyê xwe de, ji ber vê yekê em jêr dibêjin hêza hevgirtinê. Temam, weke mînaka di pirtûkê dijmar dinivîsînin, dibê em dermanê cila davên nav avê sedema wê çi ye? Dermanê cila du sedemê hene em davên nav avê. Sedema yekê paqijî ye, a duyem vekişana rûber, ev rûberê han vekişana wê hêza wê lawaz dike ji bo ku av bi hesanî derbasî hundirê cilan bibe û paqij ke. Hêza vekişanê ji xwe li cem me zagona wê dibê çi? Em jêr dibêjin gemma. Hêza vekişanê jêr dibê gemma yeksan F belavî L. F hêzê me navê na Newton e û L dirêjahiya rûber e. Me navê na mitr e. F me na gemma yan jî xurtiya hêza vekişana rûber dibe çi? Dibe Newton belavî Mitr. Aniha li vir têbînî danîne. Têbînî di wê vekişana rûber bi zêdebûna pileya germahiyê re kêm dibe. Di vê grafîka han de em ê şîrove bikin. Vekişana rûber bi zêdebûna pila germahiyê re kêm dibe. Çima? Ji ber dema ku ez avê germ dikim, molekolê avê di cihê xwe de dilerizin, Dema ku dilerizin ya jî tevger dikin hêza hevgirtinê kêm dibe, dema ku hêza hevgirtinê kêm bibe wê vekişana rûber li cem kêm bibe. Li vir li cem li ser vê grafîkê heye, li ser rastekê ya vaya pila germahiyê ye û li ser tewareya dîk ev vekişana rûber e. Li vê derê çi qasî pila germahiyê zêde bibe, vekişana rûber beramberî wêna kêm dibe. Dema ku pila germahiyê sifir be wê vekişana rûber 0.8 be. Gihat sedî em bêjin, ez ê ji xala sedî pila germahiyê daxim ser vê grafîka han û ez ê bînim li ser ah vir em ê binerin dibe 0.7. Ez çi qasî pila germahiyê kêm bikim wê ew qasî vekişana rûber zêde bibe. Min kir 40 wê were 0.8, min kir 20 wê 0.8 hevkî zêdetir be. Heta ku ez bigihim 0 wê bibe 0.8. Eva ya ji te re dibêje têkiliya pila germahiyê bi vekişana rûber be. Anha me bên xala me şilbûn û qiraca pêbûnê. Xala a diduwa goşeya pêbûnê. Şilbûn çi ye? Şilbûn pêbûna di navbera avê û gewdeyekî din de em jê re dibêjin şilbûn. Şilbûn pêbûna wek vê, wek vê wêneya han, pêbûna ev dilopa avê yê gihat ser gewdeyekî, em ji wî gewdeyê han dibê şil bû. Qiraça pêbûnê, qiraça pêbûnê çi ye? Ew qiraça di navbera asta avê de yî dikare bêje û gewdeyekî din. Li vê derê em bêjin ev dilopa avê a di ser vî rûberê hat. Qiraça pêbûnê kanî ev qiraça han e di navbera vî rûberî de û vê dilopa han de. Ev qiraça han em jê re dibê têta ew qiraça pêbûnê. Anha goşeya pêbûnê ew goşe ew jî wek qiraç e. Heman watê didin. Qiraç û goşe yek in. Goşeya di navbera rûberekî hişk û pêbûna wê bi rûberê ruh be. Ev ji xwe goşeya yan jî qiraça pêbûnê ev weke pênase em dibê çi? Goşeya di navbera rûberê hişk û Pêbûna wê bi rûberekî ruh e. Anha me bên ser têkiliya şilbûnê bi goşeya pêbûnê re. Li vir ez kengî dibêjim ev rûberê han şil dibe û ez kengî dibêjim ev rûberê han şil nabe. Ew giş girêdayî ye bi goşeya pêbûnê. Aniha li vê derê li cem ev dilopa han heye, bes ev dilopa han gelkî belav nebûye li ser vî rûberî û dilopeke din li cem heye, ev dilopa han hebkî belav bûye ser rûber, lê ev dilopa han bi temamî dikare bêje belav bûye ser rûber. Bi goşeya têta li cem me ji notî biçûktir be, ez dibêjim ev gewdeyê han yan jî ev Cismê gi ev dilopatî li ser şil bûye. Gi not be ez dibê şil nebûye. Gi ji notî mestir be jî ez dibê şil nebûye. Dema gi tê ta li vir ji notî mestir be li vir gewde şil nebûye. Dema gi not be jî şil nebûye û dema gi ji notî biçûktir be wê ev gewdeyê han bi vê dilopê şil bibe. Temam. Xala dawî duwaneya me di zagona Corên ya jî Cûsêf Goran ew navê zanyar. Li vê derê du sindoq li cem me hene yan jî du top li cem me hene. Ev yek jê av e û yek jê civa ye. Li vir at sidnên û av, at jî civa ye. Di topên mûyî yan jî lûleyên mûyî ê bi cam di hundirê vê de ye. Yek di hundirê avê de ye, yek di hundirê civayê de ye. Dema ez topa mûyî derbasî hundirê avê dikim ez dibînim asta avê di hundirê topa mûyî de zêde dibe. Lê dema ku ez topa mûyî derbasî hundirê civayê dikim ez dibînim ku asta civayê di hundirê vê topa mûyî de kêm dibe. Sedema yê çi ye? Li vê derê hêza pêbûnê heye li cem me. Hêza pêbûnê di navbera dîwarê yan jî vê topa hand û avê de ji hêza hevgirtina di navbera molekulên avê zêdetir e. Ji bo wilo ev topa han avê dikişîne bi aliyê jor de. Lê di civayê de kêm dibe ji ber hêza hevgirtinê di navbera molekulê civayê de gelekî xurt e. Zêde ye. Fe nahêle ku top hêza pêbûnê asta avê bilind bike lê ew bi xwe xwe dadixit hundirê vê lûleya yan jî topa cam de. Ez çawa karim bilindbûn yan jî nizmbûna vê astê bibînim topa moyî de? Atiş li gorî gorên dibê çi goran? Dibê di do gema, gema jî xwegiriya rûber ya jî hêza vekişana rûber e. Hevdanî kosaynê têta têta li vir goşeya pêbûnê ye. Goşeya pêbûnê li cem me çi ye? Ev rastek û ha ev goşeya pêbûnê têta. Ro senga qepareyî, kîlogram belavî mitir kab menawê, hevdanî cî lezîna kêşana ardê mitir belavî sêkanda, ar nîveşkêla topê yê ew jî menawê na mitir. Ez bi alîkariya vê zagonê yan jî vê fonksiyonê karim bilindahî, atş, Li vir. Yan jî nizmbûn ew jî em jê re bê atiş. Di hundirê va topên mûyî de bi alîkariya vê fonksiyonê bibînin. Li vê derê em digihên dawiya waneya xwe. Zor spas.